Keçkê me çûne û birî, keçkê me çûne û birî, bable kana û bable kana bê û jirî. Keçkê me çûne û birî, keçkê me çûne û birî, ey bable kana û bable kana bê û jirî. Hortên me danine çirî, hortên me danine çirî, bable kana û bable kana bê û jirî. Hortên me danine çirî, hortên me danine çirî, aha bable kana û bable kana bê û jirî. Ew zerî keçika pîrî, ew zerî keçika pîrî, bable kana û bable kana bê û jirî. Ew zerî keçika pîrî, ew zerî keçika pîrî, ey bable kana û bable kana bê û jirî. Keçikê me çûne û avê, keçikê me çûne û avê, bable kana û bable kana bê bê bavê. Keçikê me çûne û avê, keçikê me çûne û avê, aha bable kana û bable kana bê bê bavê. Hortên me dan selavê, hortên me dan selavê, bable kana û bable kana bê bê bavê. Hortên me dan selavê, hortên me dan selavê, bable kana û bable kana bê bê bavê. Ew zerî keçika bavê, ew zerî keçika bavê, bable kana û bable kana bê bê bavê. Ew zerî keçika bavê, ew zerî keçika bavê, Kurdistan ew Kurdistan bê bê bavê. Êvar baş, dem baş. Hûn bi xêr hatin tembûra Mîtrayê bînerên hêja. Hêvîdarim hûn tev baş in. Belê me bi stranekî gelek xweş dest pê kir û mêvanek me gelek gelek qedir bilind heye, pir hêja ye. Stranên klasîkên Kurdî bi resenî dibêje û dengek pir xweş heye, awazek pir xweş heye. Ez gelek kêfxweş im ku îro bî mêvanê me. Em silavek bidin. Xêr hatî. Nav xêrê de bî Evîn Xan, spas dikim û ji bo hemû bîneran ez bêjim şev baş, serçeweran. Her bijî. Pêşiya ku em dest pê gotûbêjê xwe bikin, min wisa piçûk bi dengê xwe wisa te daye nasandin, ku em guhdarî bikin, dora em ê dest pê bikin. Fermo. Baş. Hunermend Sebahattin Xoce di sala 1962 de li gundekî Mûşê bi navê Seqawiyê hatiye dinê. Di nav heft zarokan de pênc kur, du keç, hunermendê me şeşemîn zarokê malbatê ye. Di sala 1967 de piştê erdhêjiya li Vartoyê bi malbatî mala xwe bar kirine Bismilê ku navçeya Amedê ye. Cenabê wî dibistana. Seretayî, navîn û amadeyî li Bismilê lê zaningehê li Wanê xwendiye. Her wiha karê mamostetiyê di sala 1983 an de dest pê kiriye û heman demê de jî her bi muzîkê mijûl bûye. Belê. Spas. Bijît. Ku kêmasiyek hebe yan zêdeyê hebe ku gotinê te hebin li ser wî fermo. Bi rastî te pîroz dikim. Te gelek te gelek li ser vê mijarê te lêkolîn çêkiriye ser min. Weneyê min ê zaroktiyê. Em bêjin destpêkê heta niha ew wêne ewil bi rastî cara yekem bû ez derketim ser dikê ser sehnê li Bismil şeva dedeqedê hebû. Ez jî derketim min distena li wê derê got gava min wî dît bi rastî ez hestiyar bûm. Çi salên 79 ne xelet min 79 bû çax ez derketim ser sehnê ya belkî 78 beşî. 79 dikim qey. Ez gelek hestiyar bûm. Zor spas te tiştê xweş amade kirine ji bo min. Tu hêjayî. Zor spas. Belê. Me wisa dest pê kir û ez dizanim ku Te wî temenê de dest pê kiriye ku ku muzîkê mijûl bî lê ez wisa min dîsa lêkolîn kir ku çawa dest pê kiriye te pêşî dest pê kiriye ku tembûr lê xistiye û dûre dixwazî tu qal bike. Yanî amûra min a muzîkê ya herî yekem min gelek care jî gotiye mandolînekî bû. Mandolîn jî tenê kelekî û tenê ser hebû. Kewê mandolînê da min, mandolînê Resûl Resûl Çilgin dabû min, ez hê em hê di ortaokulê de bûn. Yanî zanibû ku ez ji muzîkê hez dikim. Wê mandolînê mamosteyê me yê muzîkê em bêjin note noteyên stranên mektebê bê dibistanê yekî şanî me dabû. Do do re mî mi re do re mî do dest pê dike. Min jî li ser mandolînê wisa do re mî fa sol la si do nivîsî û min jî bi wê tela tenê bi wê telê min çêkir min digot stran derdikeve holê. Yanî ne mamostekî min heye ne kesî gotiye ya çawa ye falan. Kêm zêde min dî wa melodîkî derket holê. Destpêka min ew bû bi rastî. Belê, pir baş. Îca dora bû tembûr, dora bû. Tembûr çawa bû ez wê jî bêjim. Li Bismil dîsa em bêjin komelaya dedeqedê hebû. Îca tembûrekî hevalê me hebû navî Husamettin ez ne xelet im ana li li Bulgaristan dijî. Ew çend temenê xwe ji min çend sal mezintir bû lê wî zanibû tembûr lê lê de. Ez bûm bela ser wî yanî stranekî wisa nîvçe rava min da. Piştî wî ê din jî min bi xwe derxist. Stranekî tirkî bû. Ez diketim odeya rêveberiyê heta êvarê min lê dida. Yîdî digotin sehebekê te guhê me bir. Te serê serî ji me bir. Bes mirov wisa fêr be ew hêz giring e bi rastî. Erê. Lê min dev jê berneda. Hîn ku amûra min amûrê min tune bû, tembûra min tune bû, ez fêrî tembûrê bûm. Bi tembûrê hevalan. Dawî cimbiş wisa dest pê kir dawî dawî ûd hat dû re. Yanî mamosteyê min ê muzîkê tune bû bi rastî. Ez bi xwe fêrî muzîkê bûm, fêrî tembûrê bûm, cimbişê lê min hin kesa guhdar dikir, hin kes ji bo min bêjin mînak bûn yanî min wek rehber qebûl dikir. Min guhê xwe dida wan yek yê ku min muzîka muzîkê wan hez dikir min wan guhdar dikir mînak Aram, Tehsîn Taha, Mihemed Şêxo. Lê zarokiya min de ji xwe li mala me de bantê Şakuro kêm nedibû. Şakuro, Zahro, Huseyno ji ber ku em Serhedî ne dengbêjên Serhedê. Ji mala me kêm nedibû. Şakiro bi xwe jî hatiye mala me. Ez hê zarok bûm min wî guhdar kiriye zindî li mala me straya yanî. Belê. Yani tê bîra te? Baş tê bîra min çawa? Pir baş. Xwezî min jî. Ya tiştê min ê tiştê min ê sê salî çar salî tê bîra min. Îja ê dibistane. Ew jî baş e, ew jî baş e. Baş e, em tiştekî wiha ye, ez dizanim ku yekemîn stran te kengê gotiye? Na, stran gelek gotine lê yekemîn strana Kurdî strana Şivan Perwer way li min bû. Yanî berê min stran li mektebê digot, ê Tirkî min digot. Mamoste min digot Sabahattin ka ji me re stranekî bêje. Min jî digot ê Tirkî bû çaxê. Lê strana Kurdî yekemîn ez lê fêr bûm ya Şivan Perwer way li min bû. Erê. Pir baş. Em dikarin piçekî piçekî guhdar bikin. Zindî. Îja ez dixwazim bîranekî xwe bêjim. Ez ê em ê guhdar bikin. Rehmetî Mustafa Tanrıner dise komele bû deveqe de ez ez ji wan piçûktir bûm lê ez diçûm dihatim kekê wan Qutbedîn û Xêredîn ew dam diçûn dihatin ez jî ez jî dam li wan wan dera bûm yanî. Neçûm derekî din. Cem li wê derê gava de stira bi kurmancî bi kurdî rehmetî Tanrıner ji min digot ya Sabahattin tu tenê ji xwe re bêje ez şoreşger im. Yani çima çima wê demê stranên kurdî strandin tune bû yanî. Kesî nizanibû yanî. Ne hem qedexe bû tune bû yanî hê nû nû dest pê kiribûn. Erê dengbêj hebûn lê stranên bi amûran, bi balame, bi cureyên amûran hatine gotin kêm bûn yanî. Ê îja ê şoreşgerî yanî ê şoreşgerî tune bûn yanî. Ê baş ez wê bîranînê ew bikim tiştê ku hat bîra min ez beşekî bêjim wey li min. Spas bijît. Vay li min, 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 vay li min. Dibêjin Kurd nizanin wey li min, kî dibê Kurd nizanin wey li min, ew ne rind û nezanin wey li min, ji Kurda re dibêjin wey li min, ji merda re dibêjin wey li min, debra rabin, bişîqin debra rûnên, bixwînin debra rabin, bişîqin debra rûnên, Bixwînin debra rabin, debra rûnên, debra rabin, debra rûnên. Ji bo bîranînekî min xwest beşek bêjim, îlhesî ji bo bîranîna Mustafa Tanrıner bû ev jî. Belê, te qala wî jî kiriye min gotarê de jî bihîst ku ew kekê me bi rastî jî cî wî gelek mezin bûye di di li ba te li dilê te û ez dizanim ku li vir ew cihê ku ez dijîm li Danimarkayê jiyana xwe dest daye. Mixabin belê. Wî çaxê gelek tiştên ecêb çêdibûn. Yanî Kurdên me hene ku li vir xwe xwe jî yên ku xwe kuştine jî heye ji ber siyasetê ji ber derûniyê mixabin tiştên wisa çêbûne. Jiyan wisa tiştî wisa ye. Belê. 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 Jiyan Jiyan tiştekî din Belê. Min got jiyan tenê nexweşî ye. Carna tiştê xweş çêdibe, carna tiştê nexweş çêdibe. Tiştê baş û nebaş li hember hev in yanî. Ku başî tune be xirabî tune bû. Xirabî tune be başî çênebû. Mixabin vana rastiya jiyanê ye. Belê. Me tiştî digot fermo. Erê, bala min kişand û ez gelek kêfxweş bûm û û gava ku min bihîst û ez kenîm ji ber ku heman tiştê tişt li min jî hat ku te gotarê de gotiye bavê te. Yekem kes ew bû ku radyo aniye malê, mala we? Erê, yekem kes. Mala me Mûşê bû li gund. Li gund. Sixawiyê. Navbera Vartê û Mûşê de gundekî mezin e. Nehye bû çaxê bêjin. Dikan mikan hebû yanî em bêjin mezin bû. Îja Cara yekem li gund bavê min radyo stendiye, tê bîra min jî. Di wê êvar milet lê diciviya dihatin radyoyê guhdar dikirin, îja nav hev de digo rehmetiya diya min digot tê bîra min, digo gote lawo lawo. Salihê Xelef qutikî stendiye, merivê piçûk te de hene kilama dibêjin. Yani hema tiştê ez jî jiya me. Ca bapîrê min, ê min jî bapîrê min ya min jî bapîrê min hebû radyoyekî wî ku wisa dibiya êvar ku bi taybet zivistanan gelek xweş bû. Denge radyoya Rêvanê zivistanan bi awayekî xweştir bû, bi tam bû. Ca wisa me derî digirt ew deriyê ku digot çîra çîr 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 me deriyê digirt û em diketine nav jûr. Ca her digotin digotin yekem car min bihîst digotin ev mirovên piçûk hene tê de çawa çawa lê em jî piçûk in wek bêjî ku mirov nava de ye. Îcar car car me digot em vekin wan mirovan derxînin guneh li rastî xweş rastî. Rast. Yani wan deman dengê kawisa va hê guhê min de ye. Got êw ew ew hiş guhê min Erê erê. Sê çar salî bûm. Ew tê bîra min yanî. Rast e û Radyoya Êrîvanê demek û çaxê. Ew di guhê min de dengê kawisa va tenê di guhê min de ew bîra min de maye ew çaxê. Bêguman dengê gelek kesa jî hebû yek ji wan jî Aslîxan em ji vir silavên xwe jê re jî dişênin dibe ku ew jî li me dinêre niha. Yani em hemû kedkarên muzîka Kurdî kê keda xwe pê rijan dibe em silav û hurmetên xwe ji wan re dişînin. Belê, bêguman, bêguman. Îcar em dixwazin ji te stranekî ku Tu bi xwe hilêjartiye em guhdarî bikin zindî fermo. Zindî baş e, ez dixwazim vê jî bêjim. Di jiyana min de muzîkê de yê ku herî bandor li ser min çêkiriye yek jî wan Mehmet Şoxa ye. Belê. Aram e û Tehsîn Teha ye. Vana her sê gelek zêdetirîn li min bandor çêkiriye lê ê dinê jî min gelek guhdar kiriye. Ez dixwazim di ser bîranê xwe bêjim. Hê min nû nû dest pê kiribû temûr lê dida Rehmetî Welat Aydin got Sebhetîn dengê te dişibe yê aram yanî terza te dişibe got piranî ji aram bêje. Ew jî di guhê min de ma bi rastî jî min aram zêde zêde guhdar kir û bi stran wî jî zêde xwend ber wî Mehmet Şox û Tehsîn Taha. Ez dixwazim ana stranekî Mehmet Şox ji re bêjim. Min albumê xwe de jî stranê wî xwendine zanî. Ê Aram jî, Mehmet Şoxo jî, Tehsîn Taha jî. Dizanim. Biborin bira bîner bin biborin. Bi rastî çend roj berê ez gelek nexweş bûm sermekî baş xwar. Lê min test test çêkir yani ez ne korona me. Erê dizanim bi rastî. Baş im. Baştir lê dibe eh spas. Dibe ki gewriya min kî xeterê tê hebe. Demim tu dîtî nesîn Edu çavê reş digîn Demim tu dîtî nesîn Edu çavê reş digîn Ewan çava digote min Careka dîn tu nabîn Ewan çava digote min Carekî dîn tu nabîn Dil û can min te bûyîne xwîn. Emîna min me bîn birîn ji ber şenga didam zêrîn. Cemîla min me bîn birîn ji ber şenga didam zêrîn. Ji ber şoxa bejin şêrîn bedêm têkil berf û xwîn. Ji ber şoxa bejin şêrîn bedêm têkil berf û xwîn. Ji gula bûyî nesîn. Bahar bihî û nesîn weriya Kevne nêrî li ser çêriya. Bahar bihî û nesîn weriya Kevne nêrî li ser çêriya. Heyfa min têt nesîn giriya Rondik weriyan ser wan rûya. Heyfa min têt nesîn giriya Rondik weriyan ser wan rûya. Ew çavê reş gelek giriya. Her bijî deng xweş, dest xweş. Zor spas, zor spas. Bi rastî me bêranîna Mehmet Şêxo bernameyekî taybet awa kir lê wisa xwezî tu jî bêşdar bûya. Em carek din gava ku me dîsa bîranînek çêkir tu jî bêşdar bibe bi rastî. Zanî 6-7 sal berê belkî zêdetirîn li Hewlêrê li ser bîranîna Mehmet Şêxo sê roja sempozyumek çêkiribûn û ez jî gelek bextewar im ku min jî vexwendibûn wê festîvalê wê sempozyumê. Li wê derê min gelek kesên rojavayî û xanima Mehmet Şêxo, zarokê wê, birayê wî û em bêjin gelek kesan nas kir, ez gelek bextewar bûm. Ya herî girîng jî yê ku gotina Aylê Gulê nivîsiye Emerê Lelê min wê derê nas kir. Piştî hat ez hatim vegeriyam 6-7 meh şûn de çû ber dilovaniya Xwedê ez gelek pê xemgîn bûm. Min wan jî nas kir ez gelek hêvxweş bûm. Di vê demê de birêz Eslike Qadir ez her hal demê temaşa dike. Ez gelek gelek rêz û silavê xwe jê re dişînim. Ez li ber hunera wê, li ber kesayetiya wê bejna xwe ditewînim. Her bijî em wek min gotî car em dîsa silavê xwe jê re dişînin ew bi rastî jî nirxek me ye û her di nav me de ye çi xweş bi rastî. Belê, belê. Belê. Ez dixwazim tu hinek wisa qala vê mijarê bikî yanî wek te gotî wî demê de hunde ku Kurdî bi qedexe û ne wisa zêde Kurd stranên Kurdî nedigotin lê bêguman wisa di astekiyê de bîra min jî tê bêjin stranên Şivan gava me guhdarî dikir me hemû ciyan dikir wisa tarî dikir ku kes nebîne nebihîze me wan deman derbas kir. Baş e tu çawa ser diketî yanî çawa te xwe wisa diparêst? Ev ez rast e piştî salên 80 hûn zanin ku darbe çê bû li Tirkiyeyê kesî stran wê da ji tirsan dergo ez Kurd im yanî cihê ku em bêjin leşker polîs lê hebin kesî nikaribû newibû Kurdî jî xeber de. Lê piştî salê 80 jî 83 û vir ve min daweta li Bismil bi cumbişê bi cumbişa xwe cara tembûrê min distira min bi Kurdî distira. Û min nû dest bi mamostetiyê jî kiribû. Ji min re digotin wê te ji kar bavêjin, wê te bigirin. Bi rastî jî tu tirsekî li ba min tune bû. Tiştekî wek xwezayî bû ji bo min. Min got viya mafê min nedigot viya mafê min e jî. Tişkî xwezayî ye yanî dibe ku yanî min bigirin jî ew bikin. Lê wan dema de min muzîka kurdî distira û min dev jê berneda heta îro. Hat dibêjin çi bi rastî jî tişkî hat serê min ew jî şansekî ye nizanim. Lê min çi dîqet dikir min peyvên ku siyasî tê de hebin min nedigot. Min got min bigirin jî ez ê bêjim stranek kurdî aha mana wî ev e ku ji ceza ji wî bidin nizanim yani dikarin ceza bidin jî Lê ewa min heye, ez dixwazim xwe biparêzim wek hiqûqî her awayî. Li Diyarbekir carekî di cara em bêjin daweta êrişê me kirin li me jî dan bi rastî. Yanî me te jê berneda ji wê çaxê heta îro. Her bijî. Ji bo min ji bo min eşqekî bû yanî muzîka kurdî îlhesî kurdî yanî. Îja min bi zanetî min tirkî jî nedigot. Min digot heta zimanê min qedexe be ez ê çima tirkî bêjim. Piştî ku kurdî kurdî serbest bû ez carna Îdî te got te got îdî meydanê min e. Na îdî ez min tirkî jî ez tirkî jî carna dixwînim yanî. Tiştê ez jê hez bikim, tiştê gorî dilê min be ez ew nakim. Yanî erê rast e muzîka min a resen ew çizgiya min kurdî ye lê ez tirkî jî carna carna dibêjim yani. Ez dixwazim cîranekî xwe bêjim bibore. Li Îzmîrê daetekî hevalekî me hebû. Ez dibêjim salên 2000 û tişkî bû. Dawetekî hevalekî me hebû, em jî li Îzmîr bûn. Jî em çûn beşdarî dawetê bûn, ez derketim min jî got yanî stranê kurdî jî got, min tirkî jî got, tevî dawet tevlî hev e, tirk jî hene, kurd hene falan. Min îja li wir berê rêveberê hinek partiya em bêj partîkî hat got çîrova te kurdî zor baş e. Zor xweş e lê lê tirkî jî wiha tê xwendin te got. Min got zor spas here bin. Rastdar her her wisa. Yani li bira me kes pesnê xwe didim ez bîranînê xwe dibêjim bira min biborînin dilêr. Xweş dibêjî. Ez bîranînê xwe dikim ez tişkî zêde nabêjim yani kêm dibêjim zêde nabêjim. Na tu pesnê xwe nadê tu tu pêvajoyekî gelek zehmet da te te kurdî gotiye û ez dibêjim ne ku tenê ji ber ku te ser siyasetê negotiye wî çaxê qedexe bû yanî tiştek wisa ne mimkun bû. Lewra ez dibêjim şansê te jî hebû ez wisa jî bêjim wek te got. Ez jî yani Erê. Lê lê Xwezim tişkî bêjim, bi rastî ya ku min dikir siyaset bû. Yanî siyaset ne tenê ku meriv slogana bavêje. Na, na, ku meriv ser siyasetê stran bêje. Min xwest, min xwest ez çanda xwe Sekenan te te hebû, te got ez ê kurdî bêjim, erê. Ez ê ez bidim jiyandin, ev ez ev im. Yanî ne hewce ku ez bêjim ev ya ez falan partilî me, falan kesî me. Yanî ya bijî falan kes ne hewce ye. Ya resen ew e yanî tiştê min dikir li ser siyasetê bû. Çand e, muzîk e yanî. Zimanê Kurdî parastin ji xwe serê xwe siyasetekî mezin e rast. Belê. Zanî çi? Em niha gudarî klîba tenê dawî bikin ew dawî ku hatiye belavkirin. Dûr em li ser klîb û ka heta niha çend klîb û çend weşanên de çêbûn em li ser wan biaxivin. Şewder em gudarî bikin. Baş e. Ferman. Şev derim şev, şev derim şev Li ser kîjan rêyê me nizanim Şev derim. Şev derim îşev li ser kîjan rêyê me nizanim. Wek pêxwasekî newitîme şev derim îşev, şev derim îşev. Wek pêxwasekî newitîme şev derim îşev, şev derim îşev. Şev derim îşev, şev derim îşev, şev derim îşev, bê te me îşev. Şev derim îşev, şev derim îşev, şev derim îşev, bê kesim îşev. Şev derim îşev, şev der. Li ser kîjariyê me nizanim. Li ezmanê vî bajarî kulî dibarin îşev kulî. Ne berf heye û ne jî zîpik. Ji melodiya ribabê ye rengê şevê ji melodiya ribabê. Heyva çardehî mohra xwe kolaye li deriyê yarê mohra xwe kolaye. Toz bilindiya li min neke bawer ke tu jî mîna min î. Toz bilindiya li min neke bawer ke tu jî mîna min î. Belkî vê gavê tu ehlî malî le sibehê, le sibehê. Belkî vê gavê tu ehlî malî le sibehê, le sibehê. Şev derim îşev, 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 bêkesim îşev. Şev derim îşev, şev der. Bermalka dilê min nedawî ye. Ez rebenek im reben li van kuçeyên vitî vala. Xwediyê dilekî miçiqî me îşev, dilekî miçiqî. Bi dest min nakeve şûşeyeke şerabê yan jî qedeheke ava sûsê. Qurûsî xwîna xwe dibim êdî qurûsî xwîna xwe. Îşev li kuçeyên vî bajarî hestûxwar im. Hestûxwarim li kuncekeke kafeyekê sûteyek im, sûteyek im. Bi qulpa fîncanekê simyayî me, simyayî me. Mîna sehekî li kuçeyê şev derim îşev, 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 bê te me îşev, şev derim îşev, şev derim îşev, şev derim îşev, bêkesim îşev. Erê, bêkes im îşev, bêkes. Divê ez rabim. Heger ev gotin neqediyabin jî, dirêng gihaye peronê. Divê ez xwe bigihînim pişt qorika bêwefayê. Ji wê heye porkurê. Di pêxîla qaltixekê de teres im îşev, teres. Lê, lê ji bilî du çengên vala ne xwediyê tu dîn, tu bîn û tu şehwetê me. Şevder im ez, şevder. Şevder im îşev, şevder im îşev, şevder im îşev, bê te me îşev. Şevder im îşev, şevder im îşev, şevder im îşev, bê te. Rastî klîbekî gelek xweş bû, gelek spas, deng xweş, hest xweş, ew ê ku hemû kî ket dane destê wan xweş. Qala vî klîbê bike dixwazî û dûra ka çend heta niha çend albûm, çend klîbên te çêbûne li ser wan jî em çekê qal bikin. Fermo. Baş e. Destpêkê ez qala qala klîbê bikim. Vê Pêvajoya koronayê de bi rastî em li mal gelek zêde man. Divê carna meriv ji tiştê em bêjin ji rewşa xirab tiştê baş derdixîne. Min jî gelek beste çêkirin. Yek ji wan jî ev bû. Helbesta Enwer Karahan. Ez ez emîn im bawer im ku ew jî ana me temaşe dike em silavê xwe jê re bişînin. Min Ev beste kiribû lê di hişê min de tune bû ku ez helbest dirêj e yê mayîn wek helbest were xwendin ew qet bîra min de tune bû. Rokî Enwer ji min re şand helbestê xwendiye ji min re şand em gelek nêzî hev in dewam em hevdû dibînin. Ew çaxê ew hişê min de çêbû. Ya min got viya min beste kiriye cihê ku bes helbestê ku cihê ku nehatiye xwendin bira ew jî bixwîne. Min vê pêşniyar kir jê re min jî xwendibû min beste jê re şand. Min got ka tu diecibînî vê got wele pir xweş çêbûye. Got mala Tu diecibînî ka helbestê ku cihê ku mane tu jî wek helbest bixwîne tu vê çi wele ne xirab e fikrek ne xirab e. Min wisa biryar da û çend roj şûnda em çûn ketin stûdyoyê me xwend yanî awa tiştê wiha derket. Ji me got stran gelekî kesa cara ewil guhdar dikir gelek ecibandin. Min got viya bê klîp nabe em li gorî vê helbest vê stranê û helbestê ger em klîbekê jî bikişînin û me klîbek jî kişand û me amade kir û piştî me helbest stranekî Mehmet Şoqî jî min çêkiriye klîba wî jî amade ye çend roj şûnde min wî jî bavêjin YouTubeê mixabin me gotiye bingeha wî me wek flamenko çêkiriye. Sentezekê çêkiriye belê nêz de îro sibe yanî sê rojin em ê bavêjin YouTubeê ya dinê ku min got YouTube hat bîra min min kanala xwe YouTubeê hê ez ew qas sal bi muzîkê re mijûl im Doğru bû herê. Me nekiribû çê nekiribû hefteyekê min kanala xwe YouTubeê vekir û min vê klîba hanê avêtê û strana albuma min a dawîn 4-5 sal berê min çêkiribû ew mafî li ba min bû min wana avêtê û stranekî destpêkê te weşand me qala wê nekir de Bablekan stranekî geleriye ya em bêjin Kurdên Xorasan stranekî ya wan e me wan jî atiye YouTubeê û em ê mixabin ji bavêjinê û em tika dikin yanî ku hûn bixwazin hunera me bidome em çi nû biafirînin divê gere hûn alîkariyê bidin me. Alîkarî çi ye? Ne tişkî zor e. Gava hûn klîba guhdar dikin, temaşe dikin, gava we dît aha Sebahattin Xoce divê abone ol bi tirkî dibê, bi kurdî wekî tişkî din dibêje ya bi swêdî, bi îngilîzî tişkî din dibêje. Yani bi hûnê gava aciban Tenê ew e bes. Tenê ew. Abone bibin. Ew ji bo me feyde ye. Ji bo me ti xisar ew tune yanî. Bira ya bizan min ti xisar ji we re tune. Zanî zanî ji xwe bîne. Bînerên ku ku bernameyê min dişopînin ji xwe dizanin ez her carê ji xwe tînim bi ziman ez dibêjim tiştekî pir kêm e alîkariyek. Aborî nine, alîkariyek nizanim deronî nine, tenê tu destê xwe lêxî û bêjî ez bibim abone. Lê ji bo hunermendan tiştekî pir mezin e yanî pirekî pir mezin e bi rastî. Ez wisa bêjim. Na na bêje bêje ji ber ku Ji ber ku êdî albûm nayên firotan, êdî çênabin, dernakir CD çênabin. Her tişt êdî li ser dîjîtalê ye. Feyda wî ji wê çaxê wê çaxê çiqas were temaşekirin, çiqas abone me zêde çêbin, wê feyde bigihîje me ku wê ew feyde jî wê ji aliyê aboriyê hewl bide me ku em tiştê nû biafirînin. Yanî. Bêguman. Lewra bînerê min wê êdî bibin aboneyê YouTubeê te. Ez bawer dikim, ez ji wan bawer dikim. Lê te got ew strana nû ku hêj nebûye klîp, min ciyekî dît û piçekî dizî, ka wî jî piçekî gudarî bikin ger ku amade bibe. Klîp amade ye, min hê navê YouTubeê te. Erê erê lê te piçekî wisa parve kiriye. Belê. Min wî jî piçekî girt kopî kir. Em piçekî gudarî bikin, tozekî piçekî ku amade bibe. Erê em kêfxweş Ma bo çi ye ev evî Jana wê ku nebejî Ma bo çi ye ev evî Jana wê ku nebejî Ey dîlbera xem revî Ey dîlbera xem revî. Ma bo çi ye ev evî Jana wê ku nebejî Ma bo çi ye ev evî Jana wê ku nebejî Ey dîlbera xem revî Ey dîlbera xem revî. Belê. Kurt, kurt. Spas. Klîp jî amade ye bi rastî. Îro sibe min bavêjin. Min gelek beste çê kir, min qala bi koronayê dikir, carna tiştê xirab tiştê baş jê dertê. Min wê xist, min wek ferset dît, Elmanê gava zêde mam, min gelek bestê nû çêkirin. Min hineka tomar kiriye yanî qeyd kiriye, min hineka çênekiriye. Hêdî hêdî em ê wana çêkin û tomar bikin û bavêjin hineka bi klîp hineka bê klîp. Em ê bavêjin YouTubeê kanala xwe êdî bi şîrketa re îşê me tune. Êdî em bi xwe çêdikin. Ew derfeta dijîtalê nû vebû li ber hunermendan ew tişkî baş bû bi rastî. Yanî êdî ti pêwîstiya te bi kesî nîne yanî ti tiştê baş çêkî bavêjî YouTubeê ji xwe were ecibandin ew ê te êdî. Belê, belê. Rast e, tu rast bêjî. Çekê heta niha wek min gotî wek min pêşiya klîbê de got çek qala albûmên xwe bike çend albûmê te heta niha hene Albûm çend klîb Yani li gorî pêvajoya muzîk jiyana muzîka min min albûm zêde çênekirine. Yani Belê. min heta niha çar albûm çêkir lê Pênc şeş heb klîbê min jî henin wisa. Çima zêde çênebû? Hinek derf ew hene em bêjin. Şert û merc gava gava çênebin meriv nikare çêke. Rast. Ya yekemîn ez mamostê dewletê bûm. Ew ê pir ne bi asteng bû bi rastî jî. Ya duyemîn jî aliyê aboriyê yanî gava tu çêdikî gava tu tu xwe Bispêrî cîkî weşaxê alîkarî bi te dikin. Gava tu xwe nespêrî cîkî tu tena serê xwe dibînî. Min nexwest ez xwe bispêrim hinek ciyan, hinek hêzan ku ez nebim eskerê hinekan. Divê huner tena serê xwe meriv çêke, gorî dilê xwe çêke. Ji ber wê gorî derfetê xwe min albûm çêkir, çar heva min çêkir. Çar pênc heb jî klîb hene û. Îro şûnda jî em ê dîsa bi derfetê xwe û bi alîkariya temaşevanan, guhdaran, Gelê xwe, belê. aboneyên me, aboneyên me çiqas zêde bin em ê eqas zêde biafirînin. Û min wek wek qasî albûmekî jî min amade kiriye. Albûm qirêba ewil mabetê ya duyemîn çend roj şûnde bavêjinê. Hinek stran amade ne. Dixwazim dîsa gotin muzîk ya min ez wî jî ji we re bêjim. Min wî jî tomar kiriye yanî qeyd kiriye lê me hîn navetiye YouTubeê. Hêdî hêdî em wisa çêkin yanî. Pir baş e. Bînerên me stranek bi zindî dixwest. Zindî baş e. Ez stranên xwe ez îro stranên xwe bêjim. Hinekî tabî muhtacê te me Ya min tomar kiriye yanî qeyd kiriye lê min hê navêtiye YouTubeê. Baş e, ferman. Gotin û muzîk ya min e. Bijî. Ne çolek ez tîme hewcê barana te me Ne çolek ez tîme hewcê barana te me Eşqa te ez disotim muhtacê siya te me Eşqa te ez disotim muhtacê siya te me Yarê muhtacê te me Eşq û evîna te me Yarê muhtacê te me Muhtacê dilê te me Min nehêle bi birînan Dermanê meşqa te ye Min nehêle bi birînan Dermanê meşqa te ye. Tîrêjan dirêm biraşt derman bedena te ye Tîrêjan dilêm biraşt derman bedena te ye Gotinên te wek tofan xera kir mala me ye. Gotinên te wek tofan xera kir mala me ye. Yarê muhtacê te me, eşq û evîna te me. Yarê muhtacê te me, eşq û evîna te me. Min nehêle bi birînan dermanê meşqa te ye. Min nehêle bi birînan dermanê meşqa te ye. Tu çû dilê masê wî Tu çûyî min dî bêkesî Tu çûyî dilê masê wî Tu çûyî min dî bêkesî Were nojdar derman ke vî aqilî û vî dilî Were nojdar derman ke vî aqilî û vî dilî Yarê muhtacê te me eşq û evîna te me. Yarê muhtacê te me, eşq û evîna te me, min nehêle di birînan, dermanê meşqa te ye. Min nehêle di birînan, dermanê meşqa te ye. Qet nesekine. Her berdewam bibe stranekî din. Dixwazî bizan kêfa xwe kîjan dibêjî. Ez kuştum, ez kuştum Nesrînê Dilêm dixwaze te bibîne Kulîlka sor û şînê Ez pîr kirim lê dînê Ez pîr kirim lê dînê Dilêm dixwaze te bibînê Kulîlka sor û şînê Ez pîr kirim lê dînê. Çavreşê, çavreşê, dilgeşê, Rûyek stêrka binexşê, roj rengê çavreşê, li ber mala me dimeşê, li ber mala me dimeşê. Rûyek stêrka binexşê, roj rengê çavreşê, li ber mala me dimeşê. Eman dilo, eman dilo, eman dilo, eman dilo, derdê yarê tu bikulo, canê eşqê avê tilo, nû kezeb te bûn kulo, her bû gul ez bûm bilbilo, eman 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 dilo, eman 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 dilo, ji derdê yarê tu bikulo, canê eşqê avê tilo, eman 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 dilo, eman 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 dilo, ji derdê yarê tu bikulo, canê eşqê avê tilo. Ji nav bexça me şî û bireket, hûr wek herîr li ber bêket. Ji nav bexça me şî û bireket, hûr wek herîr li ber bêket. Canê min ma û dilêm pê ket, dil wek tîr û kevan lê ket. Kesra hinar kêm bû şilo, eman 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 dilo, eman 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 dilo. Nedê yarê tu bikulo, canê eşqê avê tilo. Eman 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 dilo, eman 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 dilo. Derdê yarê tu bikulo, canê eşqê avê tilo. Derdî gewrek çavê û reşî belek. Xwe berda nav dilê min, min jê hez kirî gelek. Terkim ji xwe re dî gewrek, çavê û reşî belek. Xwe berda nav dilê min, min jê hez kirî gelek. Ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê gewra. Carkê min ji xwe re dî gewrek, çavê we reşî belek. Xwe berda nav dilê min, min jê hez kirî gelek. Ay gewrê, ay gewrê gewra min. Min xwest ji Mihemed Şêxo wek potporîkî pêşkêş kim. Te pir baş kir. Te gelek xweş kir. Deng xweş, hest xweş, bi rastî bîner gelek coş bûne ez dibînim. Û kêfxweş im gava ku wisa dibînim. Zanî em çekî bêhna xwe de biçekî. Ji ber ku ez dixwazim bêjim taybetiyek te wisa heye ku ez dizanim hinek Kurdên me yên bi taybet Bakurê ku wisa bûne stranbêjên Tirkan û gelek stranên me dizîne û didizin û dikin bi Tirkî. Lê tu jî çi dikî? Tu dîsa wan digirî wan stranan dixwînî û Digihînim eslê xwe. Heta dest nebe yani. Ew jî kedek kelek kedek gelek gelek hêjayê bi rastî divê jî wisa bibe. Sed mixabin ku ew Kurd êdî ez ji wan re nabêjim Kurd jî ji xwe. Lê ku wisa dest danîne ser çanda me tiştek nexweş e lê yek wek te ez dizanim ku ji bilê te jî ez dizanim henin ku êdî nikarin wan tiştan qebûl bikin dîsa jî stranên me tînin û bi taybet spasî dikim ji bo vê tiştê jî. Û ez dizanim ku te wextê xwe de şanogeriyê jî kiriye. Belê. Wextê xwe yani Çekî qalayî bikî. 4-5 sal berê em bêjin di TRT Kurdî de rêzefîlmek hebû wek sitcom dibêjin. Teklîf ji min hanîn yanî min got cûreyên hunerê çi be ez jê hez dikim ku ez ser bikevim em ê çêkin çima nabe. Çawa çêweriya bi rastî li Rihayê carekî ew dikişandin rêzefîlm dikişandin navê wî Can û Ceger bû. Qey ji bo du beşa leystipanekî em bêjin wek mêvan lazim bê ji wan re. Hevalekî min li wir ew hat ez hatime bîra wî dê wele mamoste kurdê wî ne xerab e. Dê qey wê ji heq derê falan. Ji bo du caran tu çûyî erê? Ji bo du beş e ez çûm ez leyistim. Ez leyistim ez çi rola min çi rola min jî Ekremo. Çab Tu Ekremo bavê malek. Ez ez ba berî wî dibêjim di beş ez çibûm ez berî wî dibêjim can û cîger de ez ez çêkerekî muzîkê me yanî ez dixwazim albûma çêkim xwedê giravî lê ez xelkê dixapînim rolek wisa dane min ez di beş leyistim gelek kêfa derhênerê hatiye gotiye wala qet nexerebe kurdî ew jî baş serkeftiye. Neyse projeyekî nû dest pê dike û çaxê hevalê min divê walahî Sabahattin divê ew de baş bû ne xerab bû. Lazim min kirin ez çûm Stenbolê sebra malan ez ji wir çax ez bûm Ekrem û 65 beş nizaniye belê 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 65 beş ez leyistim. Wisa. Kam Ekrem û bibîne piçekî. Ji bo ji bo min tecrübeyek bû. Yani çi bû? Ekremo kî ye Ekremo? Bi xwe muzîkjen e, malbatek muzîkjen e, zariyên wî jî muzîkjen in. Em bêjin ne li Stenbolê tabî. Ya jî ne li bajarekî mezin e, ne ji xwe qala Stenbol neke li wê derê. Belê. Em bêjin navçeyekê an jî navçeyekê dijîn. Lê kurê wî navdar dibe, kurê wî navdar dibe û durme wî baş dibe. Li bajarekî mezin li apartmanekî dairekî distîne ji malbata xwe re û ez bavê wî me, diya wî jî Cemîla ye. Sêvê heye û keça min. Û em bêjin burayê min heye kî wişkax çi ye. Wisa Erê, kam em em Ekremo û malbatê Ekremo bibînin piçekî. Hebin şan bidin berê. Erê, ferman. Vê mane te eciband apê Ekremo? Keyfa te ji re hat? Yok keyfa jê re nehata, yê çima çepika bixista? Ez gotina te bi şekir dibirim birayê Bozo, belkî ew kubar e, belkî nazik e, belkî naxwazî dilê kesê bihêle. Ha, tu behsa min dikî, kubar e, nazik ez. Xalê Bozo, dîsa xwe li ber baranê şil neke lo, bo Xwedê. Na, na, ji dil bêjim, min pir eciband. Ma te cîtî? Demekî behsa min nekir. Heyfa min. Helbet xeletiyên piçûk hebin jî ne xem e, normal e. Xalek, yanî em baş ne, te me eciband. Baş e, baş. Hûn enerjiya xwe bi tiştê baş xerc bikin. Aferim ji we re. Baş o kekê Ekremo, baş o. We sextekariyê neke. Hûn weke camêran rûniştin û hûn we xebitîn. Aferim. Hema vê carê te gele rast ku ez ê destê te maçî bikim. Ji jinan re îspat bikin. Wellehî tu rast dibêjî. Bajo! Ji xwe ez ê şîvê çêkim, ê li malê jî ez çêdikim, ji min re ferq nake ha. Ez ê jî utiyê bikim, bila Bazo jî dirûnê bike. Zîwe, Firat, hûn jî paqijiyê bikin. Ka ez jî berpirsyarê televîzyonê bim, ma nabe? Na lo, mêsiyo, baqilo, wellahî kê jî çopê birêj. Ka me çi bikin? Hûn, hûn ê çi bikin? Hûn jî ew kê bikin lo. Hûn jî gerek bi kerê tişkî werin ama. Ew jî ji xwe qarson in. Bila sifrê raxin. Eynî ew in. Ê tamam bavo, li gora dilê te çêbû? Erê, bila jin bizanibin em bê wan jî dikarin bikin. Bila bizanibin em bê wan dikarin çara serê xwe binerin. Ev jî îspata wê ye. Em ê goştê canê xwe bixwin lê nanê bi minet em naxwin. Êdî tu pê çi dikî tu bi kêfa xwe yî. Şagirtê te yê nîvcamêr aha ev e. Bi silametî be kekê Firat. Tu bi xêr hat. Firat, te dî êdî stran mitran tune ye. Qedeh heye, tepsîk heye, çay û qehwe heye ha. Vaye ez çûm. Bila baş bixebite. Nehêle bila bîne xwe ber de ha. Babo neçi, neçi babo, min çem va zalima bi tenê nehêle. Kekê Ekremom, kerem ke derbasî vir bibe, hinekî bêhna xwe berde. Ez ê çikolata bidim te ha. Xwedê min berde. Babo, babo, ji bo Xwedê hema ji bo îro li vir be, ez sûn dixwim sibe ez ê fêrî kar bibim. Yaw çikolata ew kalîte ye ha. Binêre, min tê ji Almanya xopan destê xwe bi taybet ji bo te aniye bi xwe. Yekê de ji ber ku ziwerê bavê derewan bû min bawer nekir lê. Min jî bawer nekir bavo. Min jî ez niha bawer dikim. 1980 de maye. Wele niha wayê kana xirabûna. Di hemû hekê dikanê bime olav ra bihere. Abo qey tu yê êdî pera bidî van berhînga de ne? Ez ê ji bo ku hurmeta min ji kekê zî we re heye ez ê tam lîreyekê bidim. Çi ye ya? Tamam. Ez ê 5 lireyê bidim. Dostên hêja, ezîz û gewre. A perê xwe têxin vî kîskê ha. Bila perê kaxitî be ha. Tu zanî zehmet e ji sala 1988 û heta berê were vê salê ha. Pere pere. Fermo dixwazî tiştek bêjî? Te me bir wan rojan rojên xweş bû li îstîkbalî şanogerî ez ne şanoger im bi rastî lê yani tiştê destê me hat kir me çê kir baş bû ne xirab bû. Baş kir dest baş. Meriv meriv wê atmosferê bijî baş e tiştê xweş e yani. Bêguman, bêguman. Rastî bînerek me tiştek nivîsandiye ez dixwazim wî bixwînim ku re jî bikare bîne ser ekranê Zekî Budak nivîsandiye. Eger ku negihêjin ez dikarim li vir bixwînim ji ber ku min jî pêşiya kekê Mehdî jî heye Mehdî ku hevkarê me ye ku karê teknîkî dike me bi hev re got me got bi rastî ev Ev hêjayê me çi dike ku wisa ciwan dimîne? Kekê kekê Zekî Budax jî nivîsandiye. Bilêr bixwîne bêje hindik mabû ez ji ber kî birevînim saeta te xweş be Ozanê qedir bilind. Wela te ji xortaniya xwe tiştek winda nekiriye ez te pîroz dikim. Spas dikim. Slavê te germî jê dişînim. Her bijî bila tenduristî baş bibe yên din jî hebe xweş e lê tu her ciwan dimînî her bijî Sabir. Yani malbata me nek wisa ne belkî tişkî genetik be ya ya din jî meriv gere li jiyanê çavekî xweş lê binêre. Divê ya qedeh nêco be gav meriv alî tije bibîne tişkî dine yanî alî vala bibîne tişkî dine. Ez her tim alî tijî tije dibînim. Alî vala nabînim. Ew jî baş e. Ew jî baş e. Dixwazim pirsek ji te bipirsim û bi rastî jî wext derbas be. Bira pir ne zor be. Bira pir ne zor be ha. Ne ne zor e. Li gor te huner û çanda Kurdan vê gavê li çi astê ye? Wala zor bû ya. Zor bû. Divê ser vê meriv dikare pirtûkên stûr binivîsîne. Dirêj. Lê ez dikarim nêrina xwe çiqas karî kurtasî bêjim. Bi rastî jî yanî gava meriv bêje hunera Kurd hûn zanin Kurdistan bûye çar beş, kirine çar beş yani bi xwe yek e lê sînorên nexwezayî kirine çar beş. Li Bakur hunera muzîka huner muzîka Kurd cûreyekî din ye, li Başûr cûreyekî din ye, li Rojhilat Rojava cûreyekî din ye. Her parçe di bin bandora em bêjin Dagirkera. Mêtingehkarê xwe de mêtingehkarê xwe de mane bêjî nebêjî. Ê Bakur li di bin tesîra Tirkî de mane, ê Başûr ê Erebî de mane, ê Rojhilat ê Farisî de mane. Bi rastî Farisî û Kurdî disa jî nêzî ev e. Rojava jî Rojava tiştê ez dibînim Rojava muzîka wan çanda wan ê ku herî ku bandora kêm li ser wan çêbûye bi min bi min Rojava ye. Muzîka wan resen e yanî gorî xwe ye. Yani ê din jî resen miheqeq e. Lê ê wan hinkî zêdetir resen e. û tiştê min dît. Yani bandora erebî tune. Helbestvan heye miheqeq ne qasî perçê dinê ne. Ah okey nekî guşt okey nekî Yani tu bêjî nebêjî tu ziman û tu muzîk 100% ne saf e yani. Miheqeq bandor li ser heye. Hemû netew wisa ne. Lê ya rastî meriv çiqas bikaribe xwe biparêze ew baş e. Lê ev nayê wê maneyê ku meriv hema tenê dê xwe de bimîne û xwe de xwe çawa bipijîne û xwe. Venebe derva dinyayê ev ne rast e. Lê divê disa jî muzîka kurdî ya resen ya jî muzîka her netewî cudetiya ku heye em bêjin gava muzîka Yunaniya tu guhdar dikî tu gotinê wî guhdar nekî jî ew buzûqiya wan gava lê te dihat ve muzîka Yunaniya ye. Şeklek wî heye, tarzek wî heye, şêwazek wî heye. Ê kurd jî wisa, ê kurda jî wisa ne. Lê ê kurda mixabin ji ber ku ne dewlet in zêdetir zêdetirîn bandorên ê din ên li ser wan çêbûne. Lê ê ku xwe parastine jî hene bi rastî. Divê meriv hewl bide û muzîka xwe klasîk biparêze lê ê nûjen jî çêke. Ê nûjen çêke, sentezê çêke lê lê ku bingeha te netewî, bingeha te muzîk ya netewî ya resen ne xurt be, senteza te çêke jî ne nabe sentez dibe teqlîd. Ji ber vê divê bingeha meriv xurt be gelek. Ew cudabûn heye rast e divê mirov cudabûnê. Lê asta muzîkê pêş ve diçe ê baş yanê xirab jî yanê ji xwe ê baş mayînde dimînin. Ê xirab jî wextê de hinda dibin yanî rast. Belê. Kekê Enwer Karahan. Belê. Silav jê re. Belê kam bixwînî çi nivîsandiye? Silav Evîn Xan. Xwazî tu bixwîne? Silav Evîn Xan, Sebahattin Xoca yek ji wan hunermendan e ku li ber bayê demê neketiye û teslîmî desthilata nebûye û li ser axa li ser a xwe maye, loma jî divê qedrê wî bête zanîn. Yanî Enwer bi rastî jî te min hestiyar kir, zor spas dikim. Ev gelek ev gotinê te ji bo min gelek gelek bi qedr û bi hest bû ez bêjim spas her bimîn. Kekê Enwer ez jî gelek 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 li li gor gotinên te me bi rastî jî hêja Sebahattin cuda ye ji ber ku wisa serî heta niha de bi kurdewariya xwe em bêjin xwe parastiye û her berdewam kiriye ciyek em bêjin welat jî be di bin bandorê de de dê piranî hevalên te hemû em bêjin bar kirine Ewropayê ciyê din lê tu li welat te kedên xwe bi sedê sed bi rastî jî bi cih aniye ez wisa bêjim û tînî jî hê berdewamî bi rastî jî. Bi rastî jî ez vê bêjim gava te got bernameyekê em ê çêkin cara yekemîn Yanî min tişkî wiha nedihesiband. Bi rastî jî we gelek amadekarî kiriye. Ez spasî spasdar im ji bo Çarpel Medyayê, Çarpel TV û ji bo te jî Evîn Xan. Ez spas dikim û dawiyê de bêjim em kekê Enwer jî benda wî jî bila ew jî beşdarê bernameyê be. Bê helbestên xwe ji me re bixwîne. Hêvîdar im em rojekî bernameyek ji bo cenabê wî jî pêşkêş bikin. Silavên xwe jê re bişênin. Hêja can bi rastî saet wisa zû derbas be em bêjin dem wisa zû derbas be me saetek borand tu newestiyayî ne wisa? Ah saetek derbas bû. Qet aile nebû me yani. Ev çax xweş derbas bûye. Xweş derbas be li gor gelek dilê me derbas bûye. Ku me hayle nebûye ku çawa wext derbas bûye. Belê. Em ê ji berdewam in, tu newestiyayî ne wisa? Na, ez newestiyam. Ez zanim ku tu bi rastî ev jî heye. Min min duh ji hêja re got min got zû razê sibê bername heye ez wisa saetekî da te bernadim. Wî got sibê zû heyfevînek min heye digel Kurdistan. Kurdistan 24. Belê, belê. Ew jî gelek baş e. Hêvîdar im bi dilê te derbas bû hevpeyvîn. Na na ji xwe hevpeyvîneke kurt bû lê ew hevpeyvîn ne muhîm e wext hindik bû lê ya muhîm serê sibê zû ez rabûm mesele bû em dixwest ez baş razêm dereng Lewra erê, erê. Lê na na baştir xweş derbas bû ez ana jî baş im. Em tu nexweş jî bî ez wîya jî dizanim û min ji te re jî got jî min got ku tu nexweş bî em betal bikin te got ne em betal nakin. Gelek gelek spas dikim bi rastî. Tu niha piçek bêhna xwe de em dîsa klîbekî te nê wisa nû ye ew jî nû ye em wî jî bilav bikin. Hêdî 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 meşe ya. Piştî klîbê em ê behsa wê bikin. Baş e ser serê min. Fermo. Bejna teyl serbana Hêdî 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 meşaya Bejna teyl serbana Hêdî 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 meşaya Ez qurbana bejna te Ez aşiqê her du çavên te Ez qurbana bejna te Ez aşiqê her du çavên te. Were maçkî bide min Heyla tu ronahiya çavê min Were maçkî bide min Heyla tu ronahiya çavê min Weyla qîzik emrê min Tu her du quweta canê min Weyla qîzik emrê min Tu her du quweta canê min Bejna teyl serbana Hêdî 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 meşaya Bejna teyl serbana Hêdî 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 meşaya Ez qurbana bejna te Ez aşiqê her du çavên te Ez qurbana bejna te Ez aşiqê her du çavên te. Bejna gülüm ser seray Medîtiyek biskin erdayê Bejna gülüm ser seray Medîtiyek biskin erdayê Ey pêra ketme belayê Bê wê sebra min qet nayê Pêra ketim belayê Bê wê sebra min qet nayê Bejna teyl serbana Hêdî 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 meşaya Bejna teyl serbana Hêdî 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 meşaya Ez qurbana bejna te Ez aşiqê her du çavên te Ez qurbana bejna te Ez aşiqê her du çavên te. Dengê min tê ya na? Belê belê. Li ba min cemidî. Carna wisa dibe gava ku gava ku lînk vîdeo vîdeo tên weşandin wisa dicemide lê her tişt baş e. Baş baş. Tu dizanî bînerekî me dixwaze ku em piçekî jî li ser qala vî mijarê bikin ew mijarê ku. Ev ku stranbêjên ku bi bingeha xwe kokê xwe Kurd in lê bûne stranbêjên Tirkan û her wiha gelek gelek stranên me dizîne û wergerandine bi Tirkî û wisa bi deng bûne yanî serkeftine mixabin. Lê lê yên wek te jî yek tu jî yek ji wan î ku te dîsa wan stranan hilbijartiye û dîsa ku tu dixwazî bikî bi eslê xwe resenê xwe dixwazî wî mijarê dîsa vekin em dixwazin gotar mijar gelek dirêj e her kes zane ku gava welatê meriva tune be dezgehên meriva tune be mixabin mêtingehkar çanda te jî muzîka te jî zimanê te jî didizin heta dikin malê xwe. Lê piştî ku pêvajoyek dinê em bêjin milet êdî bi xwe dihese û teknolojî pêş ve diçe hêdî hêdî milet lê hay dibe ku ha van strana hene ya divê tirkî bû lê van kurdîya wî jî heye gelo kîjan rast e falan. Lê ew çi ye divê Belge lazim e. Mînak em bêjin ana stranek min xwend hêdî hêdî meşiya yar bi eslê xwe kurdî ye Seîd Axayê Cizirî zû ve xwendiye belkî 70 sal 80 sal berê 80 xwendiye biborin. Ji got tirkî gotine az xwendu bayram ola falan filan. Hunermendê ku bi eslê xwe kurd wergerandine Tirkî, gotinên Tirkî lê siwar kirine. Mînak pir in, ez naxwazim bêjim hemû vê derê. Çi ye? Ji ber berjewendiyê xwe, ji ber navdar bibin, tiştê hazir dîtine yanî beran hazir amade xezînekî dîtine, divê ji xwe kes nizane vana ê kê ne. Ka em stranê em gotinê tirkî lê siwar bikin em bêjin ê min in. Û dizî ne. Wek dizî yanî resmen dizî ne yanî. Ev yek çi ne kesatiya kesayetiya wan kêm e, hişmendiya wan tevlî hev e. Tenê pere ye, dîn dîn û îmanê wan tenê pere ye ez wisa bêjim. Yanî pere ye hinek tiştê din e hinek dixwazin li ber dewletê xwe şêrîn bikin. Gelek ew hene yanî. Lê bi rastî jî wek berînine, wek te gotî wek berînine. Bi rastî yanî em bêjin rast e ji xwe dijminê me her tim kifş bûne. Kifş in. Lê ku Kurd Kurdên ku ji dijminatî ji Kurdan re dikin êdî nikarin êdî nikarin bi rastî êdî ew çû ew ew dem derbas bû. Kurmê darê ne ji darê be dar narize yanî. Bi rastî jî mêtingehkar jî gava dixwazin tişkî hilweşînin ew bi xwe nakin. Bi destê wan bi de ew dikin yê ku dipelçiqin yê ku di bin dest de ne ji wê derê ji xwe re hinekan peyda dikin bi destê wan çê dikin ji ber ku bi destê wan çê dikin rehettir e yanî hêsantir e. Tu bixwazî civatekî xirab bikî gava tu ji derve çêkî dinya wê bêje gava tu çima wiha dikî. Lê gava em bêjin mînak Kurd bi destê xwe çêkin, Kurd bi wan ji xwe ew bi xwe çêdikin demek tişkî zanin yanî ber çavê kesî nayê yanî. Mînak pir in em nikare bêje yanî. Rast. Tu rast dibêjî. Hêvîdarim ku bînerên me vî mijarê baş têgihiştin, guhdarî kirin. Car Bi rastî ez naxwazim te biwestînim, ez zanim tu nexweş î û tu sibê zû rabûyî. Gava ez nexweş bûm ji strana dibêjim ez baş dibêjim. Baş dibim. Baş e, ew ew çax em guhdarî strana bikin. Fermo. Fermo. Ez dixwazim stranakî xwe bêjim. Min zû ve 20 sal berê min çêkiribû. Fermo. Dewra min ne baş be jî em ê stran bêjin. Dilê min xedar bûye. Kulîlka baxê min çirmisiye. Evîna dilê min xedar bûye. Kulîlka baxê min çirmisiye. Yara min ji min dûr ketiye. Yara min ji min dûr ketiye. Carek were tu li min bipirse. Carek were tu li min bipirse. Min ji min dibe wan awirên te, dîn dibim ji bona keziyên te. Min ji min dibin wan awirên te, dîn dibim ji bona keziyên te. Nexweşim ji ber derd û kulên te. Nexweşim ji ber derd û kulên te. Carek were tu li min bipirse. Carek were tu li min bipirse. Hasreta te dilim da şadaye, bêhna te wek rihan û gulaye. Hasreta te dilim da şadaye, bêhna te wek rihan û gulaye. Evîna te min xist van derdaye, evîna te min xist van derdaye. Carek were tu li min bipirse, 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 carek were tu li min bipirse. Ev besta min a yekemîn e. Min cara yekemîn bestê çêkiribû, min albûma xwe de xwendibû. Gelek kevn e. Min xwest Çend ez bestê bêjim. te heta niha çend bestê te hene? Wale bestê min ez nizanim, min pir zêde çê nekirine Ew bi qas rastî. Lê ya ya na na ya rastî min xwest ez stranên kurdî ya resen şîrove bikim. Carna jî xwe ê xwe çêkim. Carna jî carna jî ê xwe çêkim. Erê çima na? Pir baş e, pir baş e. Spas. Yek din jî guhdar bikin. Baş e. Em ew çav Yani jî binerek tahsîl mamê min mamê min heye Berzan dibêje Evet. bila çime mûşê bêje nizanim reperatore te de heye ya. Çawa tene albuma min a Okey. albuma min a seyemîn de min xwendibû. Me gerem wê bixwînim. Erê ew jî sad bije bije divê bixwîne lazim e bixwîne. Berî wî piçekî serbest dise ew jî serhelê. Kurdîno tenê diherî welatê xerîbiyê. Dozdê terayê Dehê dozdê terayê. Wezê qevde gul û çîçek biçine we ji hespê terayê. Dehê we ji hespê terayê. Can can can. Tenê were kavê dersan guna me birevîne. Tenê min bejine ferayê. Dehê canê xwe rayê. De xirabo xirabo de xirabo lawo. Çûme Mûşê, Mûşa şewitî, dê asê asê asê. Çûme Mûşê, Mûşa şewitî, dê asê asê asê. Sa muxtir oda keşîş jî ter û bîye. Sedqey ferde me tewrêlê serbar binbar hermîye. Qelendê yarê, qelendê rindê, qelendê besê sedmîye. Qelendê yarê, qelendê rindê, qelendê besê sedmîye. Oda keşîş Baxçê mixtir tijî tir tir wî dare. Sedqey terde ve tewlêlê serbar binbar henare. Qelendê yarê qelendê rindê qelendê besê sedkare. Qelendê yarê qelendê rindê qelendê besê sedkare. Çûme Mûşê Mûşa şewitî lê asê asê asê. Çûme Mûşê. Ay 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 Hawar gulê gulazê Ay gulê gulazê. Yek şev du şev sê şev e çar şev e Aliyê me be hay gulê gula zer e Yek şev du şev sê şev e çar şev e Aliyê me be av qeyra tu seqerî Yek şev du şev sê şev e çar şev e Aliyê me be nav qeyra tu seqerî Yek şev du şev sê şev e çar şev e Aliyê me be. Ay gulê dê me ferê yek şev du şev sê şev e çar şev e Aliyê me be ay gulê dê me ferê yek şev du şev sê şev e çar şev e Aliyê me be nav qeyra tu bispûrî yek şev du şev sê şev e çar şev e Aliyê me be nav qeyra tu bispûrî yek şev du şev sê şev e çar şev e Aliyê me be nalbendo nala çike nalbendo nalbendo nala çike solbendo Serên alê sidrîko nalbendo serên alê sidrîko solbendo Parkiz bû îsal bîko nalbendo Parkiz bû îsal bîko solbendo. Ay nalbendo wa du berî da nalbendo nalbendo wa du berî da solbendo Ketme xêra xwedî da nalbendo ketme xêra xwedî da solbendo Xecokê bila bila ho yeman xecê yeman delalê Xecokê bila bila ho yeman dilê can Evînîş her du dila ho yeman xecê yeman delalê Evînîş her du dila ho yeman delalê. Ay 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 ay. Ay gulê gula zerê yek şev du şev sê şev e çar şev e Aliyê me be ay gulê gula zerê yek şev du şev sê şev e çar şev e Aliyê me be nav qeyra tu bispûrî yek şev du şev sê şev e çar şev e Aliyê me be nav qeyra tu bispûrî yek şev du şev sê şev e çar şev e Aliyê me be. Okay, okay. Ez naxwazim te biwestînim lê du sê kesan nivîsandiye kekê Qudrettîn jî heye. Ew jî kekê te ye, kekê me ye. Kekê min e. Kekê min e. Erê kekê me hemûyan e jî Bêrîvanê xwestiye. Ya Bêrîvanê. Baş e. Em qet nesekinin. Wisa wisa coş bûne em zanî bînin. Çima çima stranê zorê min dixwazin? Nizanim. Em jê bipirsin çima. Stranekî Tahsin Taha ye bi rastî di rêzê de min dixwest ez stranekî Tahsin Taha bêjim ve bîneran xwestiye ez wê bêjim. Ku tu rat em yekî tisa bêjin. Baş, ser serê. Bêrîvanê malwêranê Şirînê wey bê xwedanê Bêrîvanê malwêranê Şirînê wey bê xwedanê Erka te ji bo çi vala ye Meşka te ji bo çi qetiya ye Erka te ji bo çi vala ye Meşka te ji bo çi qetiya ye Bêrîvanê malwêranê. Şêrînê wey bêxudanê Bêrîvanê malwêranê Şêrînê wey bêxudanê. Beriyê bêje beriya esmer û can û zeriya. Beriyê bêje beriya esmer û can û zeriya. Ezî kew bihar bêtin ew bihara ez bizitin. Ezî kew bihar bêtin ew bihara ez dizitin. Bêrîvanê malwêranê. Beriyê qêr kestrana date negirit êş û jana. Beriyê qêr kestrana date negirit êş û jana. Em ji birsî qet namirin, em ji tirsê qayîmtirin. Em ji birsî qet namirin, em ji tirsê qayîmtirin. Bêrîvanê malwêranê, bêrîvanê malwêranê, şirînê wey bêxudanê. Bêrîvanê malwêranê, şirînê wey bêxudanê. Terka te ji bo çi valaye, meşka te ji bo çi qetiyaye. Bêrîvanê malwêranê, şirînê wey bêxudanê. Her bijî. Her bijî bi rast. Gelek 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 xweş bû û ez dizanim çima Kekê Qutbedîn taybet vê stranê xwest. Ji ber ku navê dayika we Bêrîvan e. Bêrîvan e, rast e. Belê, wisa nivîsandiye. Belê. Fermo. Dostat li dinêrî ka tu kîjan stranê bêjî yan ez ez çawa tê dikim? Hûn zanin çawa dixwazin. Erê hinek hinek erê hinek piçekî em ser vî mijarê dîsa bisekinin. Tu vî gavê bi çi mijûlî? Em bêjin tu çiyekî stran dibêjî yan erê pandemî heye, korona heye lê karê te çawa derbas be? Em piçekî ser wî mijar jî bisekinin. Fermo. Bi rastî di vê pêvajoya pandemiyê de ne tenê ez gerek muzîkjen bê kar in. Ji ber ku Cihê ku lê muzîk çêdikin hemû girtî ne. Em jî di vê pêvajoyê de em jî nikarin derkevin ser dikê bername çêkin. Lê di vê navberê de em çûn TRT Kurdî gazî me kir yanî xwest bernameyekî çêkin. Ez û du hevalan em sê kes me 13 beş Bernama muzîkê çêkir, sohbet û muzîk bi rastî jî gelek xweş derbas bû. Gelek jî hat ecibandin ji alî rêveberiyên TRT Kurdî. 13 beş me kişand em hatin malê ji Îstanbul di nêz de bi texmîna min destpêka Remezanê de rojê de wê dest pê bike. Heftê carekî navê bernamê stranên şevê ye ku neguherînin anha wisa ye dibe ku biguhere jî. Me em çû ew ji bo me wek nefesekî bû. Me karê muzîkê çêkir. Me sêzdeh beş kişand em hatin lê gelek ecibandine Bi ya min wan gotina wan wê ev bername bidome. Demek nêz de ku biweşînin qasê em bêjin heşt neh beşa piştî wî em ê disa herin ku pîlan neguhere em ê disa herin disa 13 beşa bikişînin werin. Ku ji xwe roja wî saeta wî kifş bû em ê belav bikin di nav sosyal medyayê de, medya civakî de û her kes pê bihese. Ev e o Lê wek din tu tu weşan yani em bêjin bernameyê zindî Ez mamoste me mamoste me tu zerî lê mamoste tu qedam ciyekî me heye qedand. Erê. Ciyekî me heye li Diyarbekir wek restorantekî. Erê. Lê girtiyana Heftê carekî min muzîk li wir çêdikir. Navê wî Îkîtek e. Yanî nav wisa bû min dewrste min neguherand wisa ma. Çimkî baş e xweş e kesên ku tê wê derê kesên xwe dizanin malbatên jin Kurd in yanî ew ê ku tên guhdarî te dikin Kurd in. Yani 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 Kurd in yani Diyarbekirê başka kê hebe. Lê ê tirş tê bi rastî na ê tirşî tê. Lê lê em bêjin wisa malbatî tên Kurd in. Malbatî jî tên, tane serê xwe jî tên, yanî cîkî malbat ya jin tane serê xwe jî tên dikarin rûnên, cîkî em bêjin rehet e yanî cîkî modern e. Kekê Mehdî nivîsandiye dibêje navê cihê binivîsîne noşî can be negot. Te got çi? İki tek yani berê wisa bû min jî neguhart ji ber wî gava min dewstem neguhart wisa bû noşî can be jî xweş e bi rastî jî xweş e ez wîya nefikirîm qet ji ber ku ew nav hatibû naskirinê min nexwest ez biguherînim Rast e. Rast e. Lê min û kekê Mehdî me peyman daye gava ku pandemî û ev korona morona bixede em ê yekser bêne li wir û em ê guhdarî te bikin zindî. Divê ev Hûn her ez ê kêfxweş bim. Spas dikim. Nizam wext çawa bûye wextê me heye tune dixwazim stranekî Tehsîn Taha disa Ne ne Ji xwe êdî em ê guhdarî stranê te bikin. Êdî qediya, êdî vîdeo tune, klîp tune. Em ê guhdarî te bikin fermo. Baş e. Eman, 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 zalim eman. Ewan dila gote bila Ewan dila gote bila Xwelî li serê biaqila Xwelî li serê biaqila Eman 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 eman. Her du dila gotî bila Her du dila gotî bila Em ketine dawa kula Em ketine behra kula Eman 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 zalim eman. Ev jî Tahsîn Taha bû. Di vê navberê de min bi nivîs dîtin silavê xwe ji we re dişînim, ji min re silav şandine. Yek ji wan jî birê min ji Almanya Samiye Qiyas. Ez çavî maçî dikim û yê ji hevalê din re jî silavê xwe dişînim. Ez dixwazim yekê tişta bêjim. Xiyas ku dê deng û saet xweş kekê min, ez çavê te re dinîsim. Dilberek min dî di xew de, dêm wekî bedera şefeq da, ez kirim dîwan û sewda, ma gelo derman heye? Kî ye viya? Helbesta Mele Ebdulayê Teraşî û muzîk Şêrzad Efrînî ez ez çavî re dinîsim, li Swêd dijî, em me hevdu nas kiribû li sempozyuma Mehmet Şêxo da. Gelek ew jî serkeftî ye. Dewlemend ew bû ez hinkî şil bikim. Berzan spas. Em ya bixwînin. Helbestek wek dîwan dibe dîwan. Berek min dî di xew de dêm wekî bedera şefeq da. Berek min dî di xew de dêm wekî bedera şefeq da. Ez kirim dîwan sewda Ma gelo derman heye? Ez kirim dîwan û sewda Ma gelo derman heye? Ma gelo derman heye? Ma gelo derman heye? Demekî bedra hîlal e, şoleye ji husn û cemal e. Demekî bedra hîlal e, şoleye ji husn û cemal e. Nazarek bo min helal e. Min diye fetwa ecem Nazdarek bo min helal e Min diye fetwa ecem Dîlberek min dî di xew de Dêm wekî bedera şefeq da Ez kirim dîwan û sewda Ma gelo derman heye Ma gelo derman heye Ma gelo derman heye? Nazdarek da min hebîbê, kuştime bi tîra reqîbê. Nazdarek da min hebîbê, kuştime bi tîra reqîbê. Weyla li halê min xerîbê. Rûreş û şermende me. Beynel halê min xerîbê Rûreş û şermende me. Berek min dî di xew de Dêm wekî bedera şefeqta. Ez kirim dîwan û sewda Ma gelo derman heye Ma gelo derman heye. Ma gelo derman heye. Rûneşim dûrim ji babê, suhtime bi meslê kebabê. Rûneşim dûrim ji babê, Zühtüme bi meslê kebabê Ray li min halê min qenabê Emr û fermana te ye Ray li halê min qenabê Emr û fermana te ye Dilberek min dî di xew de Bêm wekî bedera şefeqta Ez kirim dîwan sewda Ma gelo derman heye Ma gelo derman heye Ma gelo derman heye Ma gelo derman heye Em biqedin hêdî Viyana. Na na. Bîner belkî eciz bin, belkî xewa wan hat. Bîner eciz nabin, taze hatine dibêjin em vî gudarî bikin, em vî gudarî bikin. Yanî ez ji te ji te re bêjim, ji bo min ferq nake, ez tenê dihêlim hêviya te ve. Bi rastî tu westiyayî, tu nexweş î. Li gor min be em ê berdewam bikin, li gor te dikarin biqedînin. Biryar. Ew çax em bi sê heva wê jî bêjin biqedînin, baş e? Erê taze em gudarî Ez em germ bûm. Dem baş e. Nizanim bînêr çawan in. Ew çax ez stranekî koma atan bêjim. Ez her cureyê muzîka kurdî dibêjim. Ew raq e lê ez gorî ez ê li gorî şêwaza xwe şêwe bikim. Were sînê lê ez heyrana çavê te me ey lê sînê. Were sînê lê ez birîndarê bejna te me Heyra min ê tu kibarî lê mîna kevoka çîn û qerqaş barê hewê tu bedewî lê mîna kulîlka nava çîmanê eşîretê tê hebînin mîna ziyaretê navê sînê sînemê. Bi bedewa nava şînê Bi bedewa nava şînê. esmanê Kurdistanê. Were sînê lê birîndarê xwe bibîne heyra min ê. Te bizan bes tu jar bîr nakim navê sînê rûbarê dinê. Birîndar im ez were sînê were sînê were sînê. Dihebînim mîna ziyaretê navê Sînê Sînemê. Dibe dewa nave şînê Dibe dewa nave şînê Sînemê. Dibe dewa nave şînê Dibe dewa nave şînê. Dengê min tê ya na? Çawa nayê, çawa nayê? Dem qey? Sekinîm. Aha, ana hat deng. Dengê min tê ya na? Deng tê, deng xwe gelek xweş tê, gelek baş tê. Bi rastî min wî yekem car sala çend bû? Nehwêt du, nehwêt sê ji Kerem Gerdenzerî wî stranê bihîst, stranê wî ye. Û te jî got te pir bi awaz, awazekî yani deng nayê? Deng nayê? Deng çi bû? Nû hat. Ana tamam hat tamam. Yani ez okey ez serî de bêjim ew çax. Min tiştî min strana qeda tiştê te got min nebîst. Okey niha deng tê baş e. Eh baş e. Hmm. Got. Ev strana Kerem Gerdenzerî ye. Min ji wî sala nehwêt yek nehwêt du bû ev zanim nehwêt du nehwêt sê. Min guhdar kiribû, wî çaxê min guhdar kiribû, niha jî ez guhdarê wî dikim û silavê xwe jî gelek jê re dişênim. Te jî vê stranê got. Te bi awayekî cuda got lê bi tam got, bi xweş got. Gelek gelek spas dikim bi rastî. Gelek xweş bû. Xweşa min gelek çû. Divê her hunermend gelek li gora tama xwe bêje, ne? Bêguman, bêguman. Bêguman. Teqlîd neke. Na, rast e, rast e. Berdewam? Bihiştiye hêviya te ve ku tu bêjî ev êdî em biqedînin em ê biqedînin. Ez ê stranên xwe size bêjim. Cara yekem e hûn ê bibîzin yê bînerên Çarpel TV'yê. Ew jî desta min e gotin Cano Şakir e. Me vê jî çê kiriye, me tomar kiriye lê me hê neweşandiye. Yanî. Bijî, spas. Yekem car ku tu li vir dibêjî. Fermo. Beriya wî ji bavê Felek Ehmeşoxo tişkî bêjim hêja. Ay lê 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 Ê naz ê nazdarê Ê ser mezin aqil kêmê Beypina welatê Diyarbekir hên kaya welatê Mûşê Sozdara min î wî zemanê êmo. Ay lê lê mê bê bavê wezê biyarim te paş ew dît ketim dî li vê kutlê biya. Min dî sê zeviyê mala kalo dat û dimeşiya û meşê van keçika nebû. Meşê qaymeqama hekima ji weşeyê mê. Dengê van bêbava nebû dengê naqosa min fediya. Li bêhna van keçika nebû bîna Misto Emerê şûşê qolana bi ser kambaxê gundê me fûriya û hevalo girno. Bo bejna ê Mihammed Tekrihan Belê çi em xeşim im zaro me nizanim ji kişan lez bê me êmê. 40 sal dînê ez li pey te me lê dînê li benda hatina te me 40 sal dînê ez li pey te me lê dînê li benda hatina te me Min barê evîna 40 û çend salan Pişta ku zibûyî siwar kiriye. Min barê evîna 40 û çend salan li dilê westiyayî siwar kiriye. 40 bihar 40 havîn payîz zivistan 40 sal dînê ez li pey te me. 40 bihar 40 havîn payîz zivistan lê dînê li benda hatina te me. Şevên westiyayî û rojên kambax di bêrîkirinê de derbas dikim. Şevên westiyayî û rojên kambax di bêrîkirinê de derbas dikim. Şopa destên te li ser singa xwe bi delalî li hev dicivînim. Şopa destê te li ser singa xwe bi delalî li hev dicivînim. 40 bihar 40 havîn payîz zivistan lê dînê li benda hatina te me. 40 bihar 40 havîn payîz zivistan 40 sal in dînê ez li pey te me. Belê. Ez jî besta min a nû bû û carekî yekem bînerên Çarpel Medya dibîze. Li erê min TRT Kurdî de ez xwend lê hey wana neweşandine ji ber ku carek yekem we we dît yanî. Ez nizanim çi bêjim. Em bi stranekî bêje kerem ke tu çi dixwazî bêje. Ez dikarim te heta sibê du sibe sê sibe guhdar bikim. Ez wisa bêjim. Yani naxwazim ku qet biqede bi rastî. Berdewam bike. Eger binêr ez dîsa bêjim. Wextê me çi derbas bû? Wext ez êdî wextê nafikirim. Ez li te difikirim ku tu westiyayî. Em ê dîsa bernameyekê çêkin nabe. Lê ku tu newestiyayî em berdewam bikin bi rastî. Ez naxwazim. Divê her tişt tamê de xweş e. Rast ez jî dixwazim dixwazim bêjim lê. Bira bînêr. Kekê Mehdî dinivîsîne dibêje wext bê sînor e. Kekê Mehdî. Ez zan bê sînor. Dibêje wext bê sînor e û dibêje eger bixwaze eger bikare sebel xayr xeyr e çi erebî ye ez dikarim bêjim çi ew strana Milay Milay Cizîrî heye ku dibêje sebahul xeyr. Bawer bike ez nikarim. Ew di repertuara min de tune. A tune, okey, fer. Bi weka wî em bêjin dişiba wî me got em stranekî ji Selah Osê bêjin. Ev jî Sebah el xeyr bi ya min ji vê stranê bandor stendiye. Yani pir dişibe hev lê Selah Osê ev kevntir e nizanim ez xeletiya nekim ev stran ji Sebah el xeyr kevntir e yanî beste wê. Belê belê. Em ê bêjin. Fermo. Silavên te gihane min li ser sera û li ser çawa ew mektûba te giha min li ser sera û her du çawa silavên te gihane min li ser sera û li ser çawa Ew mektûba te giha min li ser sera û her du çava. Mektûba te min xwendî, min rengê te tê de dîtî, bê te ez ê bimirim bê xwedî, li dilê min maye bi te va. Ew mektûba te min xwendî, min rengê te tê de dîtî, bê te ez ê bimirim bê xwedî, li dilê min maye bi te va. Bê te ez her dem ez mirî me, bê dost û yar û xwedî me, ji te pêva min dil nîne, bîra min î hemû gava. Bê ez her dem ez mirî me, bê dost û yar û xwedî me, ji te pêva min dil nîne, bîra min î hemû gava. Heta ku min tu nas kirî, nîvê emrê min bihurî, canê xweş ter dikim gorî, sonda min wan her du çavan. Heta ku min tu nas kirî, nîvê emrê min bihurî. Canê xweşter dikim gorî sonda min wan her du çavan silavên te gihane min li ser sera û li ser çawa ew mektûba te giha min li ser sera û her du çawa silavê te gihane min li ser sera û li ser çawa ew mektûba te giha min li ser sera û her du çawa. Bi rastî. Matî me ez têr nabim. Ez ez min vê zanî ku ez têr nabim bi rastî. Û lê lê em te jî newestînin êdî bi rastî. Lê ez dîsa jî peymanek ji te dixwazim ku em bernamek dîsa çêkin bi hev re piştê ku wisa hemû te dê niha pêşerojê de te bi xwe got ku klîbên te wê êdî hêdî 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 derbiçin û bên weşandin. Kekê Xiyasefî çi nivîsandiye? Kekê min min îro hê dest pê kir te guhdar bikim. Şev hê ciwan e. Ji kerema xwe re bernameyê xwe hinek bidomîne. Wala kekê Xiyasetîn ez dixwazim bidomînim lê ez naxwazim. Na bi rastî ez jî dixwazim ez ez naxwazim bîneran eciz bikim yan belkî baş em ê bidomin ê bixwaze bire temaşe Ay ku bixwaze bila gel me bibe ay ku nexwaze bila xatirê xwe bixwaze ez ez çi bêjim bi rastî ez ez têr nabim. Ez wisa bêjim. Wek kekê Xiyasetîn ez bêjim şev ciwan e. Baş e Xiyas ser te radibîsim. Em ê bidomînin. Çiçekê çiçekê Mazdarê çiçekê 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 Nazdarê çiçekê Nesîbê me nebû ne gel hev çîçekê Nesîbê me nebû ne gel hev çîçekê Xwezî tu dokmam ba ez ji te re pismam bam Gula baxê min ba bilbil û şîlan ba Xwezî tu dotmam ba ez ji te re pismam bam Gula baxê min ba nêrgiz û şîlan ba Çiçekê çiçekê nazdarê çiçekê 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 nazdarê çiçekê Nesîbê me nebû ne yan hev çiçekê Nesîbê me nebû ne yan hev çiçekê Qurbana wê bejnê ew xalan gerdenê li min xweş ke jiyanê nêrgiz û rêhanê. Ez qurbana bejnê ew xalan gerdenê li min xweş ke jiyanê nêrgiz û rêhanê. Çiçekê çiçekê nazdarê çiçekê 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 nazdarê çiçekê Nesîbê me nebû. Vegiyan her çîçekê nisîbê me nebû Vegiyan her çîçekê. Êdî aqil te min jî xerab bi rastî. Baş e. Em ê stek disa bêjin. Eger tiştê dixwazî pirsî bipirse ya jî daxwazên bînerin hebe bêje. Em binêrin. Daxwaz hene. Zû zû bikin ku daxwaz hene zû zû bikin kê aport pêk neçe. Em îdare bikin biya xwedê. Stranekî aram em bêjin. Stranekî aram em pêşkeşî bîneran bikin. Baş e, fermo. Bila diyarî wan be. Rêya Kobanê dar e, tim were xware xware, qelem dike eşka delal li ser pişta min bare. Rêya Kobanê dar e, tim were xware xware, qelemê keşke delal li ser pişta min xware. Li şemalê xendeke feqîrê derî li veke keçik diçe Kaniyê bi gotina bavê xwe nake. Pêşiya malê xendeke feqîrê derî lê veke keçik diçe ber derî gotina bavê xwe nake. Pêşiya malê kundir e, çelen keçika xidir e, por sorê gewra ketiye, hiş û aqil li wir e. Pêşiya malê kundir e, çelen keçika xidir e, por sorê gewra ketiye, hiş û aqil li wir e. Pêşiya malê xendek e, feqîrê derî lê veke, keçikê diçe ber derî bi gotina bavê xwe nake. Pêşiya malê xendek e, feqîr e derî lê veke, keçik e diçe ganiyê bi gotina bavê xwe nake. Pêşiya malê bi genim e, Paleyê herûm û gurm e, çelenga min derbas bû, xirxala xirme xirme. Pêşiya malê bi genim e, paleyê herûm û gurm e, çelenga min derbas bû, xirxala xirme xirme. Pêşiya malê xembek e, feqîr e derî lê veke, keçik diçe, kaniyê bi gotina bavê xwe nake. Pêşiya malê xendek e, feqîrê derî vevek e, keçik diçe cîranan gotina bavê xwe nake. Belê. Gelek xweş bû, gelek xweş bû. Ez hem guhdarî te dikim dil û can hem jî kenan mirim ji ber ku Kekê Mehdî dinivîsîne dibêje malbata min Ya min yê yê te û kekê Mehdî tijî bûne li vir vê gavê. Yani em êdî bûne xwe. Malbata te û a Mehdî, a Mehdî. Malbatê te jî û ya min jî û ya kekê Mehdî jî. Erê em kom bûne niha li vir. Ji xeynî malbatê me kes tune ew ça. Ew ew ne baş bû. Ev rastî ew jî xweş e. Xwest baş e okey ez bilêr hay hay jê heye min qet stran ji te nexwest. Divê ez jî yekê ji te bixwazim. Repertuara min hebe min bêje ser çava. Aydil. Ya Aram? Erê. Ew ne Aydil ya ne? Ya tenê hiştim. Belê belê ew. Eger tu bikarî. Aydın Aydın Dil xirabiya dî. Lolo lawko Lolo kurkoy. Hanî te li hale û derdê dila pir xirab e min bêçareyî. Ez birîndar im, ez birîndar im, eman eman. Vê gidiyanê li van çolayê. Ez birîndar im, hûr dinalim, eman eman ji kezebê. Tu here dixtorkî bîne ji Beyrûdê ji Helebê. Ji bextê te hekim o derman bikî serê sibê. Aydın, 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 dil xirabiya dê. Umrîkê ez romî me delê delalê ez romî me Umrîkê ez romî me delê delalê ez romî me Kumsor û efendî me delê Kumsor û efendî me Xulam çavê reşbelek eşqa keşka gundî me Xulam çavê reşbelek eşqa keşka gundî me De yar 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 de yar yar Ve te xewka min nayê De yar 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 de yar yar Ve te Te xewka min nayê. Umrîkê ser bi zêre delê delalê ser bi zêre Umrîkê ser bi zêre delê sing dergaha bajêre Umrîkê ser bi zêre delê sing dergaha bajêre Xulam çavê reşbelek Umrîkê. Dilim mêre Gulam çavê reş belek Rîkê didim mêre De yar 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 de yar yar de yar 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 de yar yar Bê te xewka min nayê. Xewka min nayê. Elî Xan bi rastî kî bernameyekî xweş bû. Ez hêvîdar im bîner jî hûn jî we kêf jê standibe. Gelek gelek. Hêvî em werin dawiya bername xwe em em bêjin bêjin û bi stranekî em biqedînin. Belê. Gotinê xwe nî dawî bike. Ez serî de dixwazim spasdariya xwe ji çarpar medyayê re ji tîma wan re Ê ku keda wan di vê bernameyê de derast be ez spasiya xwe pêşkeş dikim. Bi rastî gelekî bernameyek xweş bû, min kêf jê stand, min zevk jê stand. Ez jî kêfxweş bûm, gelek xweş amade kirine û spas ji bo te jî Evîn Xan, ji bo moderatiya te, pêşkeşvaniya te. Xweş bû, bi rastî divê kurt û kurmancî xweş bû. Tu tu dixwazî bêje. Bi rastî jî ez jî gelek gelek kêfxweş bûm û erê çend caran min xwest ku tu bî mêvan îro bû em bêjin nesîb û gelek erê gelek xweş bûm ez dizanim ku te pêvajoyekî nexweş derbas kir nexweşiyê û Belê lê gelek gelek kêfxweş im bi naskirina te ye û bi rastî jî bername gelek xweş bû du saet 35 deqe derbas bû min nezanî çawa. Yanî ez bi xwe jî nav hunerê de me ez bi xwe gelek ji muzîkê tê digihim guhê min gelek baş e dizanim kî çawa çawa çi dike. Yanî tu hunermendek wisa yî ku ez dikarim heta heta sibê guhdarî te bikim bi rastî. Qet nawastim jî. Guhê min jî nayşe, mejiyê min jî nayşe, serê min jî nayşe. Aram dibim bi rastî. Û ez bêguman min kekê Mehdî re jî dîsa nivîsand min got nêzîktirîn kat gava ku pendemî qediya derî vebû ez ez ê riya min wê bikeve Diyarbekirê Amedê ez dixwazim zindî jî guhdar bikim dengê cenabê te. Gelek gelek spas dikim ez zanim gelek îro bi taybet gelek te karekî bi rastî jî dijwar kiriye hem bi hevpeyvînê digel Kurdistan 24 û digel me bûyî gelek spas dikim. Û stranên bijî û ez dixwazim dîsa bername bi te re çêkim rojê di hatûyê de pêş pêşe rojê de. Belê. Belê. Çima nebe. Belê. Û Weke te nego ra bê pêvajoya pandemiyê bibore piştî yanî Piştî Remezanê, piştî cejnê, yani bi rengî berhavînê. Ez havînê nayme Diyarbekirê. Ne ez havînê nayme Diyarbekirê. Ne ew tiştekî din. Ez ji bo te nabêjim ku ji meha gulanê de were meha gulanê derbas neke yanî. Havîn tine havîn tine li Tatwanê xweş e. Diyarbekir nayte kişandin. Germaye Diyarbekir nayte kişandin. Tatwanê ez tane bibin mêvanê te. Ser serê min, ser çavê min. O ya rastî jî ez silavê xwe ji hemû bîneran re dişînim. Hêvîdar im şevek xweş bû ji bo wan. Ji bo min gelek xweş bû ji bîneran ji bo bîneran jî gelek xweş bû ez dibînim. Hêvîdar im demê wan herî xirab herî xirab ji vî baştir be. Pêşeroja wan vekirî be, jiyana wan xweş û geş be. Û em bi stranekî biqedînin tu tişkî dibêjî bêje. Em stranekî dîsa Mehmet Şêxo ev jî ez ê tixim min xistiye repertuara xwe. Ez ê di pêşerojê de vê stranê jî tomar bikim yanî qeyd bikim. Baş. Piştê strana zindî em ê dîsa klîbekî te nê dawî jî bila bikin nînay. Baş e. Lê pêşewî de ez bêjim bînerên hêja weşan. Gelek gelek xweş bû digel we, digel mêvanê me, digel hevkarên me. Ez gelek ji we hez dikim, gelek spas dikim. Heta 15 rojekî din em hev dibînin. Hay ji xwe hebin. Dem baş, şev baş, Kurd û Kurdistan. Halka çemma, şemma mukalemma. Halka çemma, şemma mukalemma. Te hayş xanemma, bêt ket kulu xemma, bêt ket kulu xemma. Gul yazilî lozê, lêv şeklê bozê. Gul yazilî lozê, lêv şeklê bozê. Berê min da dozê, çi dikî dibê hema, çi dikî dibê hema. Çavên te sibehî, tu biskê şehî. Çavên te sibehî, tu biskê şehî. Lik ji min lehî, ew nas dikim şema, ew nas dikim şema. Kurdistanam kanî, kê birûne anî. Kurdistanam kanî, kê birûne anî. Rojek wê bêşanî, her tişt bê hema, her tişt bê hema. Xaxaluka çemma, çemma mukalemma. Xaxaluka çemma, çemma mukalemma. Hayş xwenemma, bêt ket kulu xemma, bêt ket kulu xemma. Şev baş. Şev baş. Bejna keçki çend şirine Dilê min jî kewek rinde Dilê min jî kewek rinde Nina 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 da nina nina Heya nina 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 da nina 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 da nina nina çend şirine Mala keşke peşderimeye. Sewda serê me de nîne Sewda serê we de nîne Nîna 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 Esmer yaram nîna Çavreş yaram nîna Dilxweş yaram nîna Nîna da nîna nîna Çend şêrîn e. Bejna keşke ji nû gihaye Wekî gulê min avdaye Wekî gulê min avdaye Nîna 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 da nîna nîna Heya nîna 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 da nîna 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 da nîna nîna çend şêrîn e. Ew bejna keşkên wê hatiye cotê bista wê aniye ber ser xweşa gerandiye. Nîna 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 esmer yaram nîna çavreş yaram nîna dilxweş yaram nîna nîna da nîna nîna çend şêrîn e. Nîna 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 esmer yaram nîna çavreş yaram nîna dilxweş yaram nîna nîna da nîna nîna çend şêrîn e.